Xwişk û birayên hêja dema we xweş be, bi hêvî me rewşa we baş be. Rewşa me ne baş e, rewşa me teva ne baş e. Bi ser asta kesayetî û ser asta civak û hêz û rêxistinên siyasî, ser asta rewşenbîrî û kultur û çande. Rewşa Kurda rewşekî kêmtirîn tişt mere karibe Bi nav bike ku rewşekî kambax. Niha li herêma Şengalê wekî herêmekî biçûk gelek cara ez wilo li ser diaxivim lê herêmekî girîng e ji aliyê olî ve, ji aliyê dîrokî ve, ji aliyê siyasî ve, ji hemû aliya. Rêxistina PKK xistî bin kontrola xwe û gelek deverên din yê Kurdistanê xistî bin kontrola xwe. Lê mere tenê di vê herêma hanê di rastiya vê rêxistina hanê eşkere bike. Çiqas ez behsa tiştên dîrokî dikim, tiştên kevin, salên dawiya salên hefteyî, destpêka heşteyî, salên notî, nifşên niha dibe ku bîr nabin, yanî bîra van mesela nabin. Tu bi belge jî ji wan re behs dike, tu ji dokumentê wan tîne, tu rojnameya serxwebûn, ji pirtûkê Ocalan, ji daxuyaniyê wan, ji jiyana ku Ku yanî beşekî ji jiyana min kêm zêde yanî di nava vê rêxistinê de û danûstandin bi bi endamên wê endamên vê rêxistinê di nava vê jiyana vê rêxistinê de beşekî min jî heye. Ev ezmûneya hanê te çiqas se bi belgeya bi enformasyona ji ji xelkê re dibêjim bawer nakin yanî PKK wilo kiriye Koletî wilo bi gel şêrîn kiriye ku gera li azadî ye. Kesên derdora xwe bi bi çavtirsandin, bi pera, bi bi xapandin, hinek jî bi rastî bawer in. Bawer in ku rêxistina PKK tiştekî wilo rêxistinekî azadîxwaz e, tevgerekî rêzgariya netewî ye û ji bo Kurd û Kurdistanê ji bo mafê Kurda têdikoşe û xwînê dirjîne û berxwedanê dike û ji van çîrok û çîrvanokê ku PKK em me jî pê xapandin yanî em jî pê hatin xapandin. Lê heta niha beşekî heye bi vê rêxistina hanê yanî hatî xapandin. Beşek berjewendiyê xwe yanî berdewam dike. Ez wan nas dikim yanî. Bi PKK ne muqtene in. Baweriya wan bi PKK ne ji mêj de baweriya wan bi PKK ne lê di nav de ne û nanê xwe pê dixwin û jiyana xwe pê berdewam dikin. PKK wilo ne tenê koletî bi hinek Kurda şêrîn kiriye, êdî cehşîtî jî bi Kurda şêrîn kiriye. Kirasekî wilo niştimanperwerî li cehşîtiyê kiriye. Çawa tê zanîn ku hertim rejîmên serdest ê Kurdistanê pêwîstiya wan bi hinek Kurda hebû li hemberî hinek Kurdê din bi kar bîne. Dewleta Tirk ev tiştê han li hemberî serhildana Şêx Seîd jî bi kar anî, li hemberî serhildana Bedirxaniya jî bi kar anî. Çîroka Bedirxaniya û serhildanê wan yanî naskirî ye, çîroka Êzdîn Şêr û Bedirxan Paşa û çawa nakokî di navbera di nav navê malbatê de dewleta Osmanî çêkir û û hinek bi aliyê xwe ve anî û hinek dijber sekinî û piştre Êzdîn Şêr jî li hemberî Siltana Osmanî serî hilda û çîrok nas kiriye. Di serhildana Şêx Seîdê Kal jî ev tişt hebû. Di Dêrsimê jî de ev tişt. Di gelek deverên ku kîjan cara Kurd serî hildane, yanî xwestine mafê netewayî hinek li hemberî wan derxistin. Dewleta Tirk wextê PKK dirûşmeya dewleta serbixwe, Kurdistana serbixwe û azad li dar dixist, dixwest pê bang dikir. Dewleta Tirk cerdevan yan jî qorocî çêkirin, cehş çêkirin. He ev eşîrên cehş ê berpirsê PKK'ê dizanin û behsa vê û gelek min jî gelek caran behsa vê mesela hanê kiriye. Hinek eşîrên Kurda eşîrên niştimanperwer bûn, eşîrên xizmeta Kurdîtiyê kiribûn. Zilm û zordariya PKK'ê li hemberî van eşîrê han hişt ku. Ev eşîr rahêjin sîlahê dewletê. Yanî pkk şêweyekî dîrekt ne dîrekt beşê wê para wê di çêkirina sîstema cerdevaniyê de qorocîtiyê cehşîtiyê li Bakurê Kurdistanê heye. Niha li li Şingalê jî li li Kurdistana Iraqê Saddam Husên cehşîtî wilo bi şêweyekî fermî wekî hêzên Selahedîn bi nav kir û lê cehş bûn li hemberî Mela Mistefa û li hemberî Partî Demokrat û li hemberî hemû rêxistinên Kurd Tevgera Rizgariyê a Kurdistana Iraqê cehş hatin bikaranîn. Berî wê jî çîroka cehş û ev gotina hanê Mela Mistefayê Barzanî di salê 66ê li hemberî grûba ku jê veqetiya û çû alî hikûmeta Iraqê rawestiya, çek û hêz ji hikûmeta Iraqê wergirt û li hemberî Mela Mistefa rawestî. Ev çîrok jî nas kiriye. Cehşikên 66 a. Piştî wê hatin cehşikên yanî salên heftê, 74, 75 heya salê 80 heta di çîroka Enfala de divê rola cehş cehşa di hindirê çî di Enfala jî de hebû. Enfalkirina Berzaniya jî enfalkirina bi tevayiya Kurda. Cehşik rola cehşik li Kurdistana Iraqê Kurdê Iraqê li hemberî Kurdê Iraqê ev tişt heye û dîrok pir yanî bi belge û pir behsa van mesela hanê kiriye. Êrî bes ev cehşikê Seddam Husên her kes nas dikir cehşik bûn yanî. Na PKK wilo sîstemekî çêkiriye tedî gelek cara berpirsên PKK behsa sîstem û sîstema xwe û kurdîtiyê û behsa birêz Aldar û ê wek wî behsa bavê sîstemê em navî bikin bavê bavê sîstemê yanî sibe bi xêr û selamet PKK wilo ji nav û Xwedê emrî wî dirêj ke Aldar ji xwe re bizewice û zarokek çêbibe dibê navê zarokê xwe bike sîstem. Keç bi kur bi dibê bavê sîstem. Em em navê Aldar bikin bavê sîstemê. Ka niha bavê sîstemê were ji xwe li sîstema rêxistina xwe binere bê çawa cehşîtî cehşikên nû di di çarçoveyekî welatparêzî û niştimanperwerî û şoreşgerî de PKK vî mînaka hanê vî sîstema hanê di nava civaka Kurd de bi cih kiriye. Em li vê vîdeoyê temaşe bikin piştre em vegerin bê bê ka PKK cehşîtiyekî çawa di nava civaka Kurd de çêkiriye. Em li vîdeoyê temaşe bikin piştre li ser vê mijarê biaxivin. Di Şengalê de em ev rastiyeke xwe ye. Iraq di dîroka piştî siqûta Seddam Husên de weke vê carê di Şengalê de bi hêz û bi qewet nebûye. Ji ber piştî siqûtê ti carî hikûmeta PDK'ê rê nedida hikûmeta Iraqê xwe li vê derê bi qewet û hêz bike. Berî fermanê ne saziyeke hikûmetê hebû, ne leşkerekî hikûmetê hebû, tenê şerta îttîhadî hebûn. Şirta jê û pêv kesekê li vê derê nebûn. Ji bo wê piştî ku em bêjin Rêveberiya Xweser hate avakirin, em bêjin dibêjin Meclisa Xweser a Demokratîk a Şengalê yekemîn ala Iraqê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Şengalê di Iraqê di Şengalê de rakir. Berî wê bi sala bûn aleke Iraqê di Şengalê de nehatibû rakirin. Û PDK'ê rê nedida û heta PDK'ê ji bo me kêmanî jî didît rakirina wê alê. Ji bo me tiştekî şerm jî didît. Lê me her tim me got em gelê vê herêmê ne, em gelê vê axê ne, em li ser vê axê ne, em girêdayê hikûmeta Iraqê ji bo wê jî ala Iraqê ala me ye jî. Ji bo wê em li bin vê alê de em em ê xwe bi rê ve bibin. Lê hikûmet Weke we dît ciwanekî Kurd Keçekî Kurd, jinekî Kurd derdikeve bi mantiqê pkk, polîtîkeya pkk, îdeolojiya pkk diparêze bê çawa ewan hêz da hikûmeta Iraqê ku werin herêma Şengalê yekemîn car ala ala Iraqê li Şengalê hat hildan PKK dike dike qezenc dike dike destkeft vê keça hanê vê keça ciwan PKK wê ji mala wê bir. Qaşo ji bo azadiyê, ji bo şoreşgeriyê û li hundirê Şengalê de ew kir cehş. Wê kir û ne tenê wija derdikeve di programa de û û parastina vê mesela hanê dikin ev hêzên Şingalê. Ja ev kes jî ku niha bikolin ew ê ne Kurdê Iraqê be û ne Êzdî jî. Kurda Sûrî ehlê wê niha wê nas dikin, ehlê herêma wê nas dikin ka bê kî yê çi kes. Yanî wek ereba gotî xalîben ne Kurda Iraqî, ne Kurda ji xwe ne Kurda Bakur e. Ne Kurda Bakur e. Niha pkk sîstemekî wilo çêkiriye ku çend heb aldar û Îlham Ehmedê Şengalê jî hebin. Çend heb aldar û û û Îlham Ehmedê Kurdê Rojhilat jî hebin û ji ji paş perdê kadroyê Kurdê Tirkî wan birêve bi wekî wekî lîska bûka yanî lê rûberû rûberû li Sûrî li Rojavayê Kurdistanê li li Başûrê Kurdistanê li Şingalê Kurdê Sûrî li hemberî Kurdê Iraqê dertîne. Pkk bavê sîstem yanî pkk cehşîtîkî wilo sîstemekî wilo cehşîtî wilo ava kiriye. Kurdê Sûrî ne wilo bûn. Yanî Kurdê Sûrî ti ce yanî rêxistina ku di nava Kurdê Sûrî de sîstema cerdevanî, qurocîtî, cehşîtî pêk anî sîstema pkk ye. Bere dîrok ev gotin li ser min binivisîne. Sîstema pkk heta kuştina siyasî, revandina siyasî ev kiryarên qirêj, kiryarên cîtemê, kiryarên dewleta Tirk, kultura dewleta Tirk, qirêj û gemara tawan û cînayetên tarî ê dewleta Tirk li Bakurê Kurdistanê pkk anî li Rojavayê Kurdistanê mixabin pêk anî. Li Başûrê Kurdistanê jî pêk aniye lê ev sîstema ku lo behsa wê dikin ji xwe we li vîdeo jî dît yanî keçekî Kurd ciwanekî Kurd di vî emenê ha di vî temenê hanê de di vî emrê hanê de çawa çawa wilo polîtîkeya cehşîtiyê wilo felsefeya cehşîtiyê Pkk wilo xistî zimanê wê û tê li pêşe bê fedî bê şerm. Bê şerm li cem wê ne ne sûcê wê ye. Niha hinek kes hene wilo belkî êrîşî vê ciwana hanê bikin, êrîşî vê keçika hanê. Ne sûcê wê. Sûcê dibistana a ku vê keça hanê li ser vê sîstema cehşîtiyê perwerde kirî. Cehşîtî Pê dayî qebûlkirin ku rêya azadiya jinê yê rêya azadiya neteweya kurd e, rêya demokratiyê û neteweya demokratî û komara demokratî û her tiştê demokratî. Nan û ava demokratî. A sûcê sîstemê, sûcê dibistanê ye, sûcê mamosteyê mezin, mamosteyê gewre birêz Abdullah Ocalan û mamosteyê şagirtî wî û mamosteyê niha Cemîl Bayik û Doran Kalkan û ev evê sercerdevanên îdeolojîk Ê vê rêxistina hanê a sûcê wan e ne sûcê vê ciwana hanê ye. Çawa ku tê û behsa cerdevaniyê û behsa dibêje dibe yanî me ala Iraqê anî Şengalê ne rast e. Yanî ev ev derewekî mezin e jî wilo xwe pê paye dike xwe pê dibîne. Ala Iraqê berê li Şengalê hebû. Ala Iraqê heta niha li Dihok û Hewlêrê jî heye. Berpirsên Kurdistana Iraqê ji ala Iraqê ne aciz in. Çi ti carî şerê ala Iraqê nekirine. Negotine em ê ji Iraqê qut ji Mela Mistefa Barzanî bigire heta roja îro. Negotine em ê ji Iraqê qut bibin. Ti carî kînekî wanî şerekî wan di nava gel di wilo şerê rejîma Sedam Hisên, şerê rejîma Be's lê şerê wilo nijadperestî wekî Kurd û Ereb nekirine. Ya ku yanî dîroka Mela Mistefayê bir çi qeys rexneyê me li ser wî hebe, çi qeys rexneyê me li Partî Demokrat hebe, ev faşîzma di nava yanî faşîzmê di nava civakê de nekirin wekî ku pkk kir. Pkk a ya asta faşîzmê li hemberî Tirka hilda û ja niha as da dadixi û û û Komara Demokratîk û Neteweya Demokratîk û faşîzma ku li ku li gerek li hemberî rejîma Tirk be, niha li hemberî Partî Demokrat û li hemberî li hemberî malbata Barzanî pêk tîne. Kurdê Iraqê jî hinek hene. Bi vê meselê kêfxweş in. Yanî kêfa wan ji PKK'ê re tê ne ku ji PKK'ê hez dikin. Lê ji ber ku kîna wan li hemberî Partî Demokrat û li hemberî malbata Barzanî hinek hene, di nava Yekîtî Niştiman de hene, di herêma Soran de, di nava Goran de hene û hinek kesên serbixwe ne jî. Wilo ji wan re dijatiya malbata Barzanî wilo wilo bî bî tiştek wilo yanî wekî cîn Yanî wekî ketî xwîna wan. Nikarin xwe jê xelas bikin yanî. Nikarin bêjin em bi vê rêxistina hanê nakokiyê me heye. Lê ser prensîbê netewayî em dikarin bigihêjin hevdû. Yanî li cem wan ev mesela hanê pir kûr e. Pir kûr e. Û mixabin yanî mixabin me re bêje. Damezrînerê vê kultura hanê yanî rehmetiyê Îbrahîm Ehmed û rehmetiyê Celal Talbanî û Nêşîrwan Mistefa jî di nav de yanî ew vê kîn û û perçebûna di hundirê Başûrê Kurdistanê ew muhendisê wê ne ew damezrênerê wê ne vê mesela hanê. Ka em li vê em li vîdeoya din jî guhdar bikin bê niha me li keçekî Kurd ciwanekî Kurd ê keçekî ciwan me me lê guhdar kir bê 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 çawa wilo wilo bi paye bi serbilandayî behsa cehşîtiya xwe ji Heşda Şebî re û cehşîtiya xwe ji rejîma Îranê li hundirê Iraqê de dike û çawa wilo reklam jêr dike û xwe pê dibîne, Kalam niha berpirsekî din î Şengalê ê pkk ku bi navê Hêzên Parastina Şengalê YPŞ nizanim çi ew çi akabê ew çi ji me re dibêje. Kam temaşe. Hatine dewleta Iraqê ê hatine wê Şengalê me wanî yani. Her tiştek veşartî nakin. Her tiştek tiştek ev rayedarên dewletê ji tirsê qede pêre nedikanîn têkevine Şengalê. Ew heqîqetekî rastiyeke yani. Nediwêrîn tirsê pêşmerga re têkevin Şengalê yani. Ev ne hemû ber ev ne tiştê heqîqetê ne. Em tiştekî veşartî nabêjin. Ji Bexdayê diçûne Şamê, Şamê dihatin Qamişlo, Qamişlo de me diçû diwanê. Yebeşê diçû diwanê. Û wanê li vê derê me hêz kirin. Me quwet me quwet da wan, me sîlah da wan, me cil da wan, me her tiştek da wan. Û li vê derê me got her destpêkê li vê derê beyraqê ala beyraqê Iraqê rakirî, alemê Iraqê rakirî me rakirî. Iraq çi xwe li vê derê dike me mesele? Ku tu Iraq bi xwe kane biçe îtîfaqîya li ser Şengalê bike, îrada Şengalê tu nas nekî yani. Ev xiyanetek e. Ve demê ferqa te Berzanî namîne yani. Kê ev îtîfaqî kiribe ji bo me girîng nîne. Îtîfaqiyeke bê îrada gel ew îtîfaqî merfûd e. De baş wel vî camêrê han jî temaşe kir, wel wî jî guhdar kir. Ewî jî çîrokê xwe gotin. Ewî jî wilo têkiliya peymana rejîma Bexdayê bi Partî Demokrat re wekî îxanet ji xwe re dihesêbe. Xiyanetê ye. Me em heqwase cehşîtî ji wer kir, me heqwase alîkarî bû, me çek da we, me sîlah da we, me nizam çi, me Partî Demokrat ji vir derxist, me nehişt Partî Demokrat wer vê derê, me ala Iraqê anî vê derê, me hemû tişt tiştekî Iraqê li vir tune bû, şurta îtîhadî hebû, wekî din tişt tune bû. Lê me van hemû tiştên hûn niha piştre hûn tên îxanetê bi me dikin. Ev îxanete em qebûl nakin. Em vê peymana hanê qebûl nakin. Çi wilo wilo ji xwe razî û rûniştî û diaxive û behsa wî yanî niha ji ji şêweyê devoka vî camêrê hanê dîsa kurdê Sûrî ye. Ehlê wî û nasî wî dostê wî ekîd helbete wê wî nas bikin bikî. Ne kurdê Îraqî ye ne êzdî ye. Kurdê Sûrî ye dîsa pkk û sîstema pkk Kurdê Sûrî rûberûyî Kurdê Iraqê derxîne. Dîsa yanî wel wê keça ciwan jî guhdar kir, li vî xortê ciwan jî binerin bê bi çi dijatî, bi çi faşîzm li hemberî PDK û li hemberî li hemberî Partî Demokrat û li hemberî malbata Barzanî wilo yanî Partî Demokrat. diaxive. Wilo kêfxweş û û. Û gefa dixwe û qebûl nake û dinyayê xirab dike. De baş ev nivîskar û ev rewşenbîr û rojnamevanê derdora PKK. Kale wir. Wer vê derê baba wer vê derê. Wer vê derê. Baş rihê me. Niha we li van herdu camêrê han guhdar kir. Hevalê we ne, qadroyê we ne, şervanê we ne, şoreşgerê we ne. Niha kî cehş derket? Dema ku min digot cehşikê Qirdaha û cehşikê Tehranê. Niha kî bi belge, bi vîdeo, bi dev kî xizmeta Heşda Şe'bî û rejîma Iraqê û rejîma Îranê derdike? Kî cehşik derket? Ev rêxistina hanê a ku endamê xwe li ser cerdevaniyê, ser qorocîtiyê, li ser cehşîtiyê perwerde dike. Kî cehşik derket? Cehşikê nû yê Kurdistanê kî ne? Û ê ku van van gotinê han kî rexne li PKK dikir, digotin Kurdên baş û bûne ajanê Îtîlafê û bûne ajanê Tirkiyê û û Kurdên baş û tiştê bi vî mentiqê niha Kurdê baş kî derket? Kurdê qir cerdevan qorocî cehş ê 2013 û 14 û 15 û 2020 û 2022 û heta dawiya vê çîrokê cehşik kî derketin? Rêxistin û partiya cehş kî derket? Kî cehşîtî bi bi cil û bergên kurdîtiyê û niştimanperweriyê û şoreşgerî di nava kurda de pêk anî? Ma wê dîrok ji we ji bîr bike. Ji we re ku we çawa kî rexne li cehşîtî dikir we wan dikir cehşikê Kurdistanê. Niha cehşikê Kurdistanê kî derket? Piçekî wilo li xwe vegerin. Ji xwe wijdan nemaye. Piçekî aqil, aqil jî nemaye. Em nizanin yanî PKK ev çi kirî ji wijdanê we, çi kirî ji eqlê we. Niha em em çi navî em çi navî li vê rêxistina hanê bikin. Tedî min gelek cara behsa ku Partiya Karkerê Kurdistanê nema yanî ne ne karker in ji xwe Kurdistan di çîroka wan de nemayî yanî dewleta netewî ceman Ciyê wê çop e, ciyê wê zibale yê, ciyê wê tiştekî şûnde mayî, kevneperest e. Em navê vê rêxistina hanê bikin çi? Çi li bejna vê rêxistina hanê tê? Yanî li gorî rewşa wê, qilafetê wê, polîtîkaya wê, kiryarên wê li li Bakurê Kurdistanê, li Rojava, li Başûrê Kurdistanê em çi navî lê bikin? Rêxistinekî heq xwase xapandin, heqwase koletî di nava kurda de çandiyê û wilo teoriya koletiyê bi kurda wilo şêrîn kiriye, kiryar û jiyana koletiyê bi kurda şêrîn kiriye wekî welatparêzî, wekî şoreşgerî, kî rexneyê li vê ewa hanê bike xayîn in, ajan in, îxanet. Em ji vê rêxistina hanê re çi bêjin? Em ji vê partiya hanê re çi bêjin? Ew partiya ku cerdevanî ê dewleta cehşîtiya dewleta Iraqê û cerdevaniya dewleta Tirk bi kirasekî kurdîtî di nava Kurda de da qebûlkirin. Em çi jê re bêjin? Ew kiryarên cîtemê Ergenekonê li hemberî Kurda ku li Bakurê Kurdistanê pêk dihat, li Rojavayê Kurdistanê pêk tîne. Rêxistinekî bi vî rengê hanê em li jêr em çi navê em çi navî lê bikin? Ez ê vî pirsa hanê ji ev nivîskar û rewşenbîr û giregir û rojnamevanê kurtêlxurê ku di derdora pkk ê ku rojkî ji roja ji nivîskar û rewşenbîrên kurd re ê ku rexne li pkk re dikir navê cehşîtiyê bi wan dikin. Niha cehşê resen, cehşê esîl Cehşê di warê siyasî de, di warê îdeolojî de, di warê kulturî de, di warê hunerî de, di hemû di van warê anê de xuya kir, wê hîna xuya bi. Ev rêxistin wê hîna tazî bibe li pêşiya dîrokê. Ez nizanim yanî. Roja me ya îro gelo yanî wê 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 çi bersivê bide van kesê hanê? Paşeroja me wê bi çi rengî van kesê han qebûl bike, wê çawa cî bide wan, wê çawa wilo bê şerm û fedî di nava civakê de ma qey pkk wilo namîne heta hetayê di vî rewşa hanê de namîne, ev rewşa qurocitî û cerdevandî heta dawî namîne ma wê qey wê carekî wilo sînor jêr hebe. Piştî ev çîrok ev sînor were dayîn van kesê hanê wê çi bikin? Wê navê wan çi be? Ev rêxistina hanê maneyê dîrokê were binivisîne. Dîrok wê ne wê bi hibr û qelema pkk wê were nivisandin, wê bi hibr û qelema qurbaniyên pkk wê were nivisandin. Em ez vê pirsa hanê vekirî dihêlim, navê vê rêxistina hanê em navê wê bikin çi? Em çi navî lê bikin? Ji we re hûn bersiva vê pirsê bidin. Hûn çi layiqê vê rêxistina hanê dibînin? Kêfa xwe ne. Heta mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin.